Te bidojî. Kek hûn zanin me hemleyeke dest pê kiriye. Ew hemle gor Rojava êdî diyar bike û çeteyên DAIŞ'ê û hêzên dagirkerî ê ku li ser Kurdistanê hêzê xwe ew dikin em ê wana bişkînin û em ê li wir em ê ji vê axê wana bavêjin. Ser vê sedemê me hemleyekê dest pê kiriye û encamê vê hemleyê de qederekê cepxane me dest xist. Duh êvarê hevalekê hevalên ku ji nav YPG û YPJ de şer dikin qederekê cepxane dest xistin û qederekê cenazeyê çete ket destê me de. Ji ber encamên ku ye ama cepxaneyê wan hemî ketin destê me de û qederekê gund, mezra û erazî ket destê me de. Wek zanin dîsa ew hemle ser navê Fermandarê Giştî yê YPG Rûbar Qamişlo hate destpêkirin û em ê tola hemî şehîda rakin. Ji xwe êdî nema dikarin li hemberê YPG û YPJ şer bikin, şikestîne, direvin yanî. Ez bawer im demeke herî kurt e em ê Rojava rizgar bikin. Em ê gelên vê derê, gelên vê herêmê tevahî em ê bigihînin azadiya wan. Û yanê ruxmê hewqas dewlet bi şer kirin, ruxmê hewqas erazî girtin Iraq, Sûrî, Lubnan qederekê dewlet şikandin ama li hemberê YPG, YPJ îradeya gelê Kurd e şikestin û îro direvin, her tiştê xwe pey xwe dihêlin û direvin. Encam de hûn jî dibînin qederekê wisa hewanê wan, mermiyên doçkayê, roketa tarê wan, doçkayê xwe bi xwe û dervayê wan hindek qederek cepxaneyê din ket destê me, me hîn wana ranekiriye em ê bînin. Yani doçkayên ew hewanên 180 ye, 160 e, 120 e qederekî ketiye destê me de û gelek cenazeyê wan jî li erdê ne niha. Heval navê wan kom dikin ji ber erazî mayîn kirî bû heval wisa şeklekî tedbîrlî heval cenazeye kom dikin. Wek min gotî şikestine yanê demên herî kurt de em ê ji vê axê pîroz rizgar bikin, em ê ser bikevin.